هەفسەرۆکێ گەرینەندەیا تێکلیەن دەرڤەیە برێڤەبەریە خۆ سەر بەدرانچیە کورد bi zimanekî tund êrîşî gera bîstan a astanayê dike û wekî qonaxeke nû û xeternak binav dike. Li gor wî sêqoliya astana bi beşdariya rejîma Sûriyayê dibe çarqolî û li dij birêveberiya xwe ser li hev dikin. Çiya Kurd dibêje ku astana bû normalizekirina peywendiyên Enqere û Şamê û gerandina hen peymana li ser hesabê gelê Sûriyayê derbasî qonaxeke nû dibe. Her wekî birêveberên astanayê ji bo têkbirina aramiya deverên ewle duwarê ewlekarî û istixbaratî de dixebitin û şerê doza gelê Kurd û birêveberiya xwe ser dikin. Dê şerê hin komikên çekdar bêkirin. Li tanişta agahiyên navborî Çiya Kurd dibêje ku dê hin komikên çekdar û siyasî ku Tirkiya piştgiriya wan dike werin armançkirin û bi vî rengî astana bi dawî dibe. Çav ji ser rastiya Tirkiyaya dagirker tên girtin. Hevserokê gerînendeya têkiliyên derve got ku du wextekê de ku çav li ser dagirkeriya Tirkiyeyê projeyên wên parçekirinê û sûcên wê tê girtin, sanixkirina birêveberiya xwe ser derewe û dûrî rastiyê ye. Peywendiya Enqere û Şamê krîzê dirêj dike. Çiya Kurd balê dikişîne ser tawanbariyên li bara perwerdeyê û dibêje ku werxuya ye normalizekirina di navbera Enqere û Şamê de dê herêmê ber bi çarenivîseke nediyar ve dehf bide û krîzeke dûv û dirêj peyda bike. Her wiha dê parçekirin û nijadkujiyê di navbera pêkhateyên Sûriyayê de gur bike. Berpirsê birêveberiya xwe ser piştrast dike ku gereke birîn were dermankirin û hevgirtineke Sûriyayî were pêkanîn. Bedrançiya Kurd vê pirsê datîne ser maseyê. Kî gefê li ewlekariya neteweyî û niştîmanî dixwe? Gelo ew gelê ku ji bo mafên xwe şer dike yan rejîma Tirkiyeyê ku dagir dike, dikuje, piştgiriya terorê dike û rojane bi nesaziyê bombebaran dike. Tu jî nêrîna xwe bi me re parve bike.